Her programekî di bila me dîwanek hebîtin û babetek me hebîtin em gengeşê li ser bikîn. Bernamê li dora we dê te pêşkêşkirin. Silav û rêz me bi we re ne. Bîner têja û xweştivî evayîn dibînin di vî wêneyê de bo nimûne dibêjinê mîgreşûn anko rêveberiya Koç û koçbera her arîşek û xweşî û nexweşiyên penabera evê li Ewropa dibin hemî destpêkawina bi salan ne salek û du sal û sê sal çi çi ne heger xwe tu mafê penaberiyê jî wergirî bo mawê pênc sala tu dê seredana vî cihî key ava dibêjinê mîgreşon. Li va dumahîka Taybet va çar pênc salê dumahîkê û ta nûke jî berdewam in. Xelk yê fêr bûyî an ku bêjin em dê çîna Ewropa li ser xwaringehekê, li ser kompaniyekê an ku dibêjine wê tu dê ê Ewropa bi îqama şûlî. Em wekû stafê bernamê li dûra we em rabûyn dê vî tiştê henê diyar kîn erê ev kesê henê ew ê li ser îqama şûlî tête Ewropa divêtin ev ê heyvê çend kar biketin divêtin di hatîviyê heyvane çend pare bîtin. Mamê me Mihemed Baxornîfî ku dikevin daxwedan proje û restorant bûye di nava vî bajêrî de. Me ew kes hilbijart çunke bi rastî jî di wî pitir pêzanîn hebin li ser vî babetî. Mamê min Mamê Mihemed Berniyas e Mihemed Baxornîfî li Swîd. Ji kevin dayîn virê nas xwe. Belê erê xwedê teqrîben 23 sal 4 sal. Ne gelek e. Belê gelek e. Kurdistan Kurdistan ma ma mam têr nebûyîn ji vara. Belê xwedê em têr bûyîn. Kurdistan bo me xweştir e wekî me û pitir hizira wî rê jî em dikeyin. Bo hewe kîrê xweştir e. Xwedê bo me xwe zorofan bo ewê emrê me Kurdistan xweştir e ji wê rê. Bû bû. Bo vê rê jiyana me rojane em ê şolî da. Eger em şolî nekeyin em najîn. Vê rê çend salê teqaed bin? Xwedê teqrîben 65 e. 65 salî ye? 65 salî ye. 65 salê şika teqaed. Şinîka teqaed bin. Kak Mihemed, jiyana Ewropa taybet van du sala de gelek çi hatiye gorîn, çi tam û çi çi bereket û çi rizq tê de nema. Ne bawer ke vê gave piştî vî ev şerê nexweş bûyî gelek tesîra li alemê kirî û şol qewî nemaye. Tişt hemiyê giran bûy. Û çi tiştê wisa xêr û bêr jî nemaye. Hikûmeta Swîd dema îqamê anku mafê penaberiyê de te tu li Kurdistanê yan tu li welatekî dî, ew ne ji ber navçavên me yên ciwan û ne ji ber bejn û bala me ye. Ewan divê tu bêvêrê da heyvane vî meblexê pareyê bideye wana. Her her karmendek anku her amilek li ser xudanê di restoranta çend rawestî teqrîben nêzîk. Teqrîben xwedê her teqrîben eger çine rawestit ser bîsta wê ve ye, 24 in, 25 e, vija tika teqrîben ser ewî dî dimênetin. Vija vija ev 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 karmendekî normal ne goşê. Ev normal ev e bê Ne kebabçî û niza çi. Ne ne ev e bê zikat û bê tişt û bê ewî dî. Heyvane nêzîkî 1500 dolara ti dê de hikmetê weko zerîbe anku zikat. 400 dolar jî temînat e. Ku xudanê restorantê çi û çi diden kak Mihemed? Zikatê diden ku ku zerîbe dibêjin. Belê zikatê diden û temîna amilî diden. Temîna amilî diden û ev tişt tosanin hemî ser hesabê ka dîf sîstemê ewî dî şolî ye û dîf hikmetê ye ka vîca çi divêt. Bes zikatê diden gelek e zikata vî jî tu zanî 33 sal. Hîn jî diden wek xudanê şolî tengî hîn jî diden xudanê şolî ji her wesa û belê. Hîn jî diden wek xudanê şolî û ka û ew jî ded. Ne em vêca wextê ratê bi dehew ewî diya wî parî wî radikin zikatê. Otomatîk ji parî wî çi. Belê e. Bes yanî hîn jî dene ew jî ded. Belê ew jî panê zikatê dideyne. Sîk sîka giran bûy. Sîka giran bûy. Hemî tiştê giran bûy. Bawer ke ber nizba tu ya par û ev sala teqrîben du pişt sê pişta girantir a lê hat. Eger xaniyê te gelek gelekî biçîj bît û gelek gelekî erzan bît, di gel heqê karebê wî avê wî xanî dê bêjin babo ew jî 700 dolar. Xarnova xarnê te heke te du zarok jî hebin bêje 600 dolar. Divêtin heyvane tu 3600 dolara werbigirî heta bes tu digehîniye serê heyvê. Divêt rojane 14 bo 18 demjimêra tu kar bikey. Ev si'rê bo nimûne hewe giran kirin, hîn mecbûr in tiştê xwe giran kirin ji ber ku tiştê giran bûy. Xwedê em mecbûr in giran kirin pişî li dîv tiştî si'ra tiştî ye. Eger tişt giran bû mecbûr in em jî giran kein. Gelek baş e. Belê erê. Û bo xelkî çi xelk çi dibêjin? Xwedê xelk neyê razî ye. Tişt alem am ne razî ye. Tiştê giran bû ratib jî her wekî xwe ne. Baş e. Bo nimûne nûke te çi kar çend karmend hene? Ev rike bo restorantek. Belê ama kêmasî me pênc amila wê veye tey. Rojane erê wala. Eve rojane. Belê rojane. Gelek gelek baş e. Saet çend bû saet çend çîn dest bi karê dikin? Rojane rojane şûlî gotî gelek e. Belê erê xwe di teqrîben hema kêmasî heşt saet e. Heşt saet? Heşt saeta vê tu şûl ke. Kîra em kîra youtuberî ne em kîra swîdî nûke? Li youtuberî men nav ça bêjne partîlê vêre. Partîlê? Belê partîlê. Eve mehela zengînê te heye elesas? Belê pa ve evê. Eve mehela zengînê te wana. Eger êk roj, êk deqe, êk saet, êk heyv, êk sal tu zika temînê xwe û kiriya xwe xanê û her tiştê li ser te pêdivî tu heyvane nedey piştî du salan îqameta nî nabît anku te maf nîne li vêrê bijî. Gelek xelk êşet nefsî hene, hindek xwedkujin, hindek bo nimûne nexweş bûne nefsîyan. Ew ser ewî dîtimê hindeka îqama nawegirin, hindeka ratib nînin, hindeka nexweşiyê teyn, hindek hizira gele dikin, hindek hizirê miletê xwe dikin, her tiştekî ewî diyeka. Êşa ji xwe re nexweştir, êşa ji xwe re nexweştir bû me penabere ew wextekê îqamete ne. Îqame belê erê ew ji hemiyê nexweştir e, vê gavê jî îqame hema nînin teqrîben. Nayê hema çi îlê an tu jinkekê bi xwe bînî an tu tiştekî wisa hebe teke nîne. Kurd û Ereb xanî xwe di li Kurdistanê firoşîtin, di kontakê di gel xwedanê restorantekê li Ewropa girêdet ku ew wan daxwaz biket em pêdivî vî kesê henê ne bête Ewropa kar biketin. Lê ev karê henê hemî nabîte hezar 2000 dolar. Lê xwedanên restoranta an ku xwedanên proja li Ewropa bi xwe eva henê wek firsat dizanin. Diçiken pênc deftera ji kesekî stînîtin. Heger hat û gehişte vêrê, tenê dibêjtê ka pênc defterên de min e min tu îna vêrê, we ve îqameta du sala, piştî du sala min şûle bi te nîne û te jî şûle bi min nîne. Û nûke jî ez te nademe şûlî digel xwe. Îqama şûlê, birader bo mîsal Kurdistanê de çar pênc deftera de te xwe danê restorantê. Belê erê. Belê rast. Çar pênc deftera. Belê rast bî. Û şnîka dayê te vêrê. Wextê ez hate vêrê gehişte vêrê bi aîle ve. Belê. Kurd gelek ji ji Kurdistanê hatine Ewropa bi îqama şûlî. Hindek hatine. Lê ew nizanin tama wê ya çawa wextê digehin. Wextê digehin. Roj heyvane bêt ew çend dide hikmetê? Teqrîben ez teqrîben ez hema ez dev xwe dibêm teqrîben 13 hezara bêt bidiye seher ewî diya wî. Diya hikmetê. Diya hikmetê. Ev e piştî didyayê vêrê. Çar defter tê dayîn. Û wê jî dev hikmetê helî ma 12 13 tu diya hikmetê jî. Gelek baş e. Û îcara wî? Îca îcara wî dimînitin, xwarina wî dimînitin, zaroka yê eyalê dimînin, ka çend eyal heye. Yani lazim e ratibê te. Xaniya nîn, xanî bi zêranên hema xanî nîne. Ev hemî tişta dê hesab be. Gelek baş e. Li vî bajêrî dibêjin heke mirov bi xwe xanekî îcar ketin. Îcara xanî gelekê têne ve heşt sala û neh sala li hîviya xanî xanî bûne derketiye. Ev xwe vê gavê gelekê têne ve çar pênc sala li hîviya şta xanî newergirtiye. Gelek baş e. Ez yek ji wan kesan me. Min îqama hey. Îqama min a daîmî ye. Ev e bi ma wê pênc sal e ne çar pênc sal e ez vê berî pênc sala me got dît. Ez li vê rê bawer bike min xanî newergirtiye. Îcar îcar di heqê xwe de. Were bawer ke di navê xwe nivêşî vija du sala di sirayê mînî ka vija dibû te piştîngî derkeve jî an naderkeve jî. Û naderkeve. Ne derketiye bo min ez gorî. Me nehewînin. Erê wala. Eva hene rastiyek e ku xelk gelek gelek piştgermê tindê ne bêne Ewropa li ser îqama şûlî an ku bi rêka karî bêne Ewropa. Xirabiyên vê û nexweşiyên vê û zehmeta vê pênc qatê hindê ye heta tu digehiye vêre. Ê kerem ke vê caşnîka ezabê bibîne. Kebab Hewlêr xweş e waniye. Bele o takîd Berniyas be. waniye. Takîd be dereceyek e. Süleyman Misteşfa Xalê gelek xêrat nawa dikin, gelek baş e. Xêr ewil bi xêrat nawa dikin, hink bi xêratan vêre û pê xweşhal bûn dît nawa û keyfa me hat û ser serê min, ser çavê min. Keyfa keyfa me dema em Kurda dibînîn li rastî jiyan ya welê hatiye em hindiya bi zehmet ketî mirov têrê godo nabînî. We wellahî vêre manê welatê di xerîbiya to sene rastî. Manê yan şol e û mal e û Herêkê bi xwe ve mijîla û herêkê bi serûberê xwe ve mijîla û yanî jiyan wisa. Xerîbiya çi nîşa me da biraya te? Xwedê xerîbiya wisa nîşa me da, wisa nîşa me dayî welatê me yanî şekir e şekir. Mirovêt me şekir in. Dema em çavpêkeftinê bi êkî bikeyn, birayîka hemî tişta dibîstin em gelej Kurdistanê di xerîb bûyn. Civakê wisa yê paqij û yê sade, dema tu çê Kurdistanê tu hest pê dikeî ku tu yê aram î, tu yê piştî, tu yê bi kesûkarî, tu yê bi heval î. Li vê rê ev tişta xir nînin. Xwedê mirov ji welatê xwe xerîb î. Dipayê ku dibêjin welat şekir e yanî şirîn e. Di van zorofa de tu nabêjî tu nabêjî mixabin me ev welatê heye. Xwedê mirov hemî gava peşîman bît. Yanî însan heta nederkevît û welata nemînît û zimana nebînîtin û Qedrê xwe nizanît û îhtîrama xwe nizanît û Şnîka şnî şnîka em têne varan rehm dikevîn zanin. Şnîka em rehm dikevîn, şnîka em ji xelkî xerîb bîn. Şnîka em mirovê xwe xerîb bîn, xelkî xerîb bîn, hevalê xwe xerîb bîn. Ev rike em li Ewropa em û xwedanê şûlî. Te diyê çawa? Yanî ne ku bes ew ew karmendê ew li wî cihî kar dikin. Xwedanê şûlî jî û karmend jî hema nîvê bi nîvî bo hikmetê kar dikin. Belê belê wela vire ema tu hesêb ke ev hikmete ser alemê jît. Xir zikat e. Yanî dê şolke xir bo zikatê. Amil giran e ser xudanî ke xwasten hosta bîtin yanî tabax bît, kebabçî bîtin yanî pareke stîr e ser xudanî. Bi nimûne xudan çi û çi didet? Zikatê zarîbê didet. Zarîbê didet, zikatê didet, forşiklîn kasê didet yanî 3-4 fir'en Detin. Heke nedetin kontrol têtin. Bêştî memnû eşûl ken. Yani Wextê kontrol de çi çi mişkile bo mirovî çêdibin? Heke kontrol heye dê fehs ke dê seheke tê ku navî nivîse nenivîse ku yê dirist e neyê dirist e heke yê xelet bîtin dê xudanê xurame ketin xurameke mezin. Mezin çend teqrîben teqrîben? Xwedê dîf şûlî zanît îhtîmala 50,000 100,000 yê hey 200,000 yê hey 300,000. Sed her 100,000 krond bine Nêzîkî deftereka dolarî. Ha, defterek wê ve çît ve teqrîben ha. Gelek baş e. Êk malekê bi tenê xwe dan ke zehmet e, gelek zehmet e. Wekî me nîne. Bar bike xêzan şûlke cida û piyaw jî ji zelam jî şûlke cida heta beş şêt jiyana xwe bi rê ve be. Bîne serê heyvê. Erê wela. Ey mala min ê. Plana te bi Ewropa çi ye? Te çi li ber e? Kurt û kurmanc, ew xêr li Ewropa de nemaye. Ewropa jî hêdî hêdî ya berev nexweşiya çîtin. Deybînim li nav restoran, li matbex taybet, eme bi badîne lêlangeh, jin tiya îşe ken. Yanî lêre jin û mêr pêkeve li restoran îşe ken. Ew tiştekî ciwan e bi rastî. Xwarinî destê jinanê jî xweştir e. Ciyawaztir e. Wekû malan e. Belê belê belê. Gelek baş e. Li Ewropa eme fêrî çi bûyn? Fêrî zor çit bûne bi rastî. Wekû awanê Kurdistanî yanî debî hewl dey. Fêrî hewldan bûne. Eger li mala we danîşe nayê jî. Na na natwanî natwanî na wela. Na wela natwanî. Lê debît yanî şûlker bî şûlker nebî debî îş bikey. Tekîd be te eger yek roj îş nekey pê we diyar e. Yek roj. Yek roj. Yarê wela. Û ê me ke îşek nîw be nîya bo hikûmet? Belê. Tu çi edey? Zerîbe edey? Zerîbe edey, belê. Û çi tî te edey? A kasa edey? Ew a kasa edey tu zor tişt e. Bû nimûne. Belê. Ba bizanî çi bişe. Zerîbe ya? Kirê xanî ya, zerîbe ya, a kase ya. Zor tişt e wela. Lêre çend çend sal çawerwanê xanî bûyt ke xanî werbigrî îcarê ney kirî nebû kirîn. Be tenya îcar çend sal tu lêre? Teqrîben heft sal. Heft sal. Belê. Heft sala kawe hêviya xanî bû heta xanî wergirtî. Belê belê. Û her îcar îş e. Her îcar îş e belê hikûmet e. Li Ewropa hemî welat ê radibin hindek yasa danin û ew yasa wisa bi zehmet bin ku bibine asteng ne penaber pişên bêne vêrê ne penaber bêne vêrê û dema mafê penaberiyê dixwazin bêjinê ne. Hindek yasa Hebûn berî nûke. Lê nûke yê tu wan yasa jî dixebitin da ku careka dî xelk neyête vê û qesta varan neketin. Ew dibêjin penabera welatê me pîç kirin. Kawa rojek li rojan projek li serê tu da nîye birin pêkrewe li Kurdistan welatê xweman dirust bikin maşallah ew welata zor ciwan dirust bûyte ta êsta. Welaye ew fikra min heye bi rastî eger li Kurdistan ştekî wiha dabinin yanî xwarinekan êre zor ferqî heye. Neger Kurdistan. Hez dekem bi rastî. Dema tu digehîye vêrê jî Xudanê karî şûlî nadete te. Dibêjte te min şûle bi teyne tin li ser min pêdivî ew bû ez te bînme Ewropa. Û piştî hingê şûl jî li Ewropa yê çûye bi zêrayên zane. Dê dê heta sibayê em bêjîn ya ji xwe ya ji min ve. Şert ew e ew kesên ku berî têne vêrê hizra xwe li ser hindê bikin ka ew welatê tu çi yê di çi bi serê te yê tu diçê te rêka te. Em dirabîn berev Almanya Çîn. Pitiriya vî bajêrî hemî Kurd in. Kurd in her çar parçeyên Kurdistanê li vî bajêrî amade bûyne û hemî ê ku du li vî bajêrî dibînin wekî taxekê biçûk yê bajêrekê Kurdistanê lê hatiye. Ya welê hatî li vara hindî hind jiyan ya bi zehmet ketî, hindî tu xudanê şûlî bî gelek gelek baştir e. Tu karmend bî an kirêkar bî li defêkê dî. Keyfa xwe te bîn tu bibet, keyfa xwe bişte te were karî, keyfa xwe bişte te neê karî. Li vê rê taybet hindek kes hene dikevin da bo nimûne wekî mamê me yê Evroke çayxanek heye, çayxana wî ya kevn e li vî bajêrî de. Li destpêkê dema hatiye vekirin ekî tu ya berçav e ku zarokê tu wî nêşan biniharî wî lê nûke û zarokê tu wî mezin bûyne. Tîf pê zanînê min zarokê tu wî jî ev wî rageştîne û hinde cara têne harê wî. Gelek caran me li gelek bajarên me yên Kurdistanê dîtine dibêjin filan çeyxane temenê wê 20 sal, 30 sal, 40 sal. Lê ew çeyxane bû nimûne yê li nav bajarê me de heyîn. Mayîne bû nimûne Zaxo kî heye wekî kî Çeyxana Fetû Fetû Çaçî ye gelek kevn e. Babê Fermanî. Babê Fermanî. Fermanî babê malî bibûre. Erê. Ew jî kevn. Ew jî gelek kevn e. Xorşîdê Çaçî hebî ew jî kevn e. Bica babê Welîdî gelekî dî tu sa ne bes çeyxane. Wekû restorant, cade bi navê we hatine kirin wey ne? Belê gelek gelek tiştê tên. Gelek baş e. Lê ew ê li welatê me, ê li bajarê me bo nimûne. Lê ema çeyxaneyek te hebîtin Li Almanya û ev çayxana Berniyas e, çayxana Kurda. Be çayxana Berniyas e ya Kurda, navê komela Kurdî ye. Her kesekê Kurd hebitin qesta vêrê dikitin. Gelek baş e. Yanî Kurd di vîn bajêrî hemî li vêrê kom bin? Hemî li vêrê kom bibin. Xwe mijîr dikin? Ebet xwe mijîr dikin. Tên nexwarê sihbetê dikin, behsa Kurdistanê dikin, behsa siyasetê dikin, behsa Perlemanê Kurdistanê dikin, behsa bajarê xwe dikin, behsa dînê xwe dikin. Li vî bajarî birayên me yên êzdî jî hene. Pêkve jiyan gelekî giring e. Yani ez gelek cara êzdiya dibînim rêniştî wesa pêk dikin. Çi ferqa êzidî û bisilmanî û filayî eber nîne. Pêkve jiyan ya muhîm e. Bi jiyan pêkve gelek gelek muhîm e. Zêde şedî. Gelek baş e. Û temenê vê çayxanê çend sal e? Heft sal e me. Heft sal? Belê. Heft sal. Di van heft salan de. Heft sal ez xwe dan. Heft sal e tu xwe dan. Belê. Ji ber wê hendek dî hebîn. Her Kurd bîna. Ev cer Kurd bûn. Her Kurd bîna. Dema min û mamê xwe axiftî dîwana wî geleka xweş bû. Zaxoyê bû û zaxoyê gelek gelekê tam taxift. Sebra min gelek pê dihat. Min gotî bo çi ev rûke û nûke gelek kêm ê li vêrê. Gotî çunke ev ê hatine vêrê nûke kar wan nîne. Kêm tên bi roj. Bi şevê dêbînî maşala vêrê hemiya tijî ye û hemî jî kurd in. Anku ev çeyxana henê ya kurdan e. Wextê bin saet hefteyê ve hemî şûlê xwe li ber din û piştî şûlê xwe têne vêrê. Lema wextê ez hatîm gotî ma tu bo nûke hatîm gotî bo çi ma ez nûke çawa bû got nûke nehê nûke kêmê li vara ev ke şembî ye rojên şembî hemî şûl nakin hemî li malê dixwe Gotî sta saet çarê pêncê wê ve hê. Belê. Gotî davê te xapsa. Tu jî bît gotî. Heştê heta saet dozdê. Tu jî bît xalo. Belê tu jî bît cana rê tê venîne. Hemî Êzîdiya bigire, Bisilmana bigire, Soran in, Ereb in, her kesek. Mesela sê rojek hevalekê me ne diyar bit em ê telefonayî kin te xêr e. Çi mişkîla te heye? Hizir nekin heçî pişta Ewropa yanî çûye Merîxê. Jiyana Ewropa gelek gelek ya bi stres e û ya bi rotîn e. Şev û rojê tu wekî êkin. Şevê dinivî, spê dê diçe karî, şevê jî careke diya mala xwe be. Lê xwezîkê tu wan e, wan li vî bajêrî ev çeyxane jî heye. Hindeka eve jî nîne. Rojanên Ewropa hemî wekî êk lê hatine ya ji min ve rotîn e gelek. Taban. Şola mala û nivisne û şola mala û nivisne. Ê taban ew nefsa her nefsa bernamecî roja mal roja nivistin û em têne vêrê. Sibey ka tên bêne kir vêre xwe mijûl dikeyn li çeyxana Welîd û hêvara şera em tên û em xir birayê têkîn Kurd in û Êzidî ne û Ereb in û wava teqrîben sê sala min li vêrê me di lêk dû nehêlaya û birayetiya nîveka me de gelek a. Gelek baş e. Hindek bajêra dê çî komala tosa an ku çeyxanin tosa jî ew jî nînin. Hindeka hindeka ev ev nîne yani rastî jî el Duisburg bo min geleka cewaz bû. Hemî Kurd hemî ê ku du li vêrê zelam kom bin tirî nexarê bi xwe xwe mijî dikin hindek bajêra ew jî nîne. Ê taban êra ev ne bajêrekî me yani gelek em xweşî me gelek xweşiya gelêk birî û em yani ne bes çeyxanê em li gelek ciya em li awayek dû dikeyn îdê tê kidû em çin îdê tê kidû pîrozî dikeyn ê bi minasiba meselen ma Gelek şahiya çîne yanî çîne tê kidû gelek şolan herî gelê kom. Bêrê bêrê pêkvejîyan gelek ya li dev hewa şirîn e sebra min lê têt çunke bi rastî jî pêkvejîyan gelek gelek ya giring e bêrê û gelek pêk dikin gelek xweş e wisa wî ne. Elhemdulillah em li hêra gelek pêk dixweşîn. Lêra ferq û cidayî me nîne. Ez xelkê Şêxan im bes gundê Doxata. Gundê Doxata. Gundê Doxata. Gelek gelek baş e. Bi nimûne li vêrê kîş heyf hene ku hîn çin qesta Kurdistanê dikin, çin wêrê xelkê xwe dibînin. Kurdistan gelek xwe bi sebr e. Îdêt me yê tê de, minasibêt me yê tê de. Gelek minasibe me yê teyn, ji heyva çar de teyn heta nêzîkî heyva şeş. Serê heyva şeş em mînî li Iraqê em zivirîne Almanyayê. Heyva çar em ê behsî behsî çûna wa Kurdistanê dikin ku heyvek du heyv mecalê hey. Çin ew êrê ve cejnê tewe Êzdiya kî cejn kefte heyva heyva çar de? Heyva çar sersala me dikefte tê de. Teyvê pênc de am tên tuwafin û minasibêt Êzdiyane am in. Tuwafa Êzdiya û ew gelek xweşî ne û heta nêzîkî heyva şeşik xweşî ne. Li programê me yên dahatî de Em di gelek qesta wan welata kên. Ew welatî yê ku jiyana xelkê wê gelek gelek ya bi zehmet bîtin. Bi navekê mezin li mirov hizir naketin ka jiyana vî welatî li ser çi ye. Di bername dibihên de di ba behsî gelek welatan kên û di qesta gelek welatan kên. Bername bi dumahî kat.